Temaşvanên hêja îro em mêvanê siyasetmedarekî Kurd ku hûn tev de baş wî nas dikin ku bêtir 60 sal ji jiyana xwe ji bo xizmeta gelê xwe veqetandibû. Hûn tev de dizanin ku ev çend meh in rewşa wî tenduristiyê hinekî ne baş bûye. Ji xwe îro em hatine Şamê ku em wî bivînin û jê re bêjin Derbasbûyî be silamet be. Sax bin, saet xweş be. Bi rastî yanî me tev da dixwast bizanîbe rewşa te çi ye. Em îro hatin cem te em dixwazin ji te nas bikin îro rewşa Mihemedê Mûsê çi ye? Wellahî yanî ji beriya demekê de belkî nêzîkî du meh sê meh rewşa min ê tenduristî bi alî astengiya û nebaşiyê diçû. Destpêka wê pişta min bû. Dibê dîsk û nizanim çi tu dî bi weta şebî. Emeliyan wetak bi mir xelkê min nema karîbû ne raba me ne rûnişta. Lê ne ev tenê bû ez hatim Şamê ji bo dîskê ez di derdekî der derketim. Ca kolonê min êşiya û nezîf daxilî mir çêbû wetakî gelekî. Wetakî gelekî zehmet mir çêbû gihaşt hedekî Yani yeqîn bikin ew hêviyê ku me nikaribe jiyana xwe berdewam bike ew hêvî nemabû. Fi kul ehwal yani tiştên îro ana ez jiyan dikim ez dibêjim ew me qonaxa gelekî zehmet û metrisiyê wê pir bûn texmîna min de me derbas kir. Ji xwe me jî vê dî bi rastî me gelek dîmenê te dîtin. Nezîfê xwînê sekinî. Taban min cehdê textora dijna kamil pênc şeş textorê ê xwedî îxtîsas û û wek divê tecrûba ku wan gelekî mezin di rê van mesaela de bûn. Cehdê xwe kirin du emeliyê tenzîrî çêkir. Bi emeliya ewil nesekinî emeliya dida çêkirin. Elmuhim ew xwîn sekinandin. Wextê xwîn sekinî me tirsî neman yanî. Ma îca cehdê xwe bikin tişt miştê di êd ser û ber karibin wêya bimeşînin û ew jî em dibêjin înşallah wê bimeşînin. Baş e. Hêviya min ji miletê me daîmen musir bi xeta esasî. Stûna xebatê. Stûna xebatê bi nisbet miletê me di hundirê her perçakî de yekîtiya wî ye. Heger em destê xwe nedin hev û xwe neparêzin û yekîtiya xwe neparêzin, bawer bikin em ê nikaribin gavekê pêş bavêjin. Ji bo vê yekê ez dibêjim stûna xebata miletê me yekîtiya wî ye û ev yekîtiya han divê daîman di her wextê de bê parastin. Gelek spas ji bo te. Spas. Em hêvî ne ku em te li Qamişlo carek din bibînin. Ez jî bi hêvî bim em hevdû bibînin û em berê xwe bidin miletê xwe wek berê me hêvî jê dikirin em car de hêviyê xwe bikin û em destê xwe dirêj hevdû kir û cidî wek vê xebat û têkoşîna xwe bi hevdû re derbas kir. Gelek spas derbas. Spas.